Ez piştî vegera ku ji Erebistana Siûdiyê ku ji Kongreyê Riyadê ditiwa ez hatim îro li Hewlêr im. Min xwest ez bêm seredana hevalê me yê ê nûneritiya Kurdistanê bikim. Em hinkî hevalê xwe jî têkin wê sûretê ku tiştê ku bi mer çêbûye li ser dirêjiya du roj sê roja Kongreyê li Riyadê didiwa berdewam kir û me heval me ji hevalan da xuyakirin tiştê ku çêbû tiştê me Karîbû em daxuyaniyê de qesenc bikin, nûneritiya me li wê dekê û me xwest em li nerînê hevalê xwe jî guhdar bikin, em heger ti wek dibêjî têbînê wan li ser kar hebî, li ser kongir hebî, li ser wê daxuyaniyê hebî me li wan jî guhdar kiriye. Em wek Encûmana Niştimanî Kurdî weke diyar bû ji miletê me re em amede bûn li kongira Riyada Riyadê a didwa weke şanda kurdî em lê bûn, wek encûmana kurdî me karîbû em bi tundî wek tîmê kurdî wek şand me berevanî di ber doza miletê xwe kurd û di ber mafê wî dikir û di bahweriya min de me karîbû em tiştnî baş qesenc bikin tev ku em dibêjin daxwaz û armancê miletê me ji wilo gelkî bilindtir in jî lê belê ev gava pêşî bû di bahweriya me de wê bibe bengehek Ku di paşerojê de mere karibê îca li ser kar bike û li ser wek dibêjî mafê miletê xwe bi cî bike. Me karîbû em hinkî xêzê pe'n di vê daxuyaniyê de bi cî bikin weke Sûriyeke dîmuqrat, Sûriyeke leknetew, doza kurdî dozek sûrî ye. Em van projeyê qirêj li ser miletê me divê bê rahiştin. Sûriya bê divê Sûriyeke dîmuqratî be, teedudî be, medenî be. Ew xîtaba îslamewî û urûbî di behoriya min de vê neqlê tê tune bû. Yanî tiştnî em dibêjin car dijî ne li gor hêvî û armancê me bûn bes cê ronahiyê tê di heyî di wê daxuyaniyê de mere kare di rojê bê de kar li ser bike û îro jî piştî ku kongira Riyadê bi dawî bû şanda me çûy Cinêv amedeyî li ser masa duwelî em di wê behoriyê de ne wê hevalê me car di bi tundî Berevaniyê di ber doza kurdî û mafê miletê me dibikin. Ji ber em zanin îro doza Sûriye bi tevayî bûye dozek navdewletî. Tev go car dijî belkî hêvî heta dawî divê Cinêfê dijî tune be. Hinekî mere cediyeta mujteme'ê diwelî dimîne ew hicet û zerae'ê destê wan de digo muarede ji hev ketiye muareda Sûrî. Ez dibêjim îro muarede bûyî bi yek şande û yek nerîn ji bo vê yekê jî hinek hêvî li ser tên avakirin.